Roj baş. Îro ka em tevlihev serêgê cixêz bikin ji kêlekegê re. Giroveregê bikişîne bila rind girover be. Nîvî wê derxîn. Xêzegê bikişîne stûnî ji nîvir re û xêzegê asoyî ji nîvir re. Dûra ke vê giroverê parva bikiye li ser sê sêyeka. Bîne rêbazê vîdeoyî berê. Sêyekî jorî nîvî vederxîn û sêyekî binî jî nîvî vederxîn. Xêzeke bikişîne sêyekî binî bilo bigihîne nîvî giroverê û sêyekî jorî jî xêzeke bikişîne bilo bigihîne nîvî giroverê. Dû re tenek tenek girovereke cixêz bike. Bi aramî ke biçûçiktir be ye ji giroverî mezin. Ev giroverî biçûçik alî dûz e ji serî me re. Hindirî vê giroverî biçûçik de guhê me ye. Gavê din xêzên xwe bikişîne. Bila bigihînin kêlekên derva ji giroverê mezin. Dûra xêzeke stûnî bikişîne ji alî derva re ji giroverî mezin. Nihanî ro pelege wîne bibe nîşanî xe ji nîvî girovere hetanî sêyekî binî vir derket ceme cihê çeng. Ve sêyekî binî cihê poze, ve nîvî girovere birihin, sêyekî jorî cihê por e. Ve nihanî sere derket û tu dikarî nihanî tenek tenek û bi aramî cixêz bikî ji xeranî poz û lêvan û çav û birih. Ev rêbaz min vîdeoyê berê de pê kar anî. Ew girover bingehî cixêzkirinî serî ye. Ez dixwazim balê we bikişînim, bilindbûnî guhe ji nîvî girovere ye hetanî sêyekî binî ye. Bînî hûn dibîninî. Dûrbûnî wêne paşî nîvî girovere ye. Heger we ji vîdeo hez kir li cem xwe nehêlin, parva bikin, bişînin ji hevalên xwe re, malbatên malên xwe re, bila ew jî temaşe bikin û fêr bin. Ez dixwazim hûn parva bikin vîdeoyê min. Bimînin bi xweşiyê de. Spas ji we re.